Dewreyeke perwerdê ji Akademiya Şehîd Emgîhan Cudî ya Encumena Malbatê Şehîdan a Herêma Feratê derçû. Encumena Malbatê Şehîdan ji bo zarok û malbatên şehîdan xoleke perwerdeyê ya fêrbûna zimanên erebî, kurdî, îngilîzî û bikaranîna komputerê vekir. Piştî dîtina waneyên pêwîst û xurtkirina asta xwendekaran, Encumena Malbatê Şehîdan şahiyeke derçûnê li dar xist. Encumenê Endamên Encumenê Malbatê Şehîdan û nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser beşdarî şahiyê bûn. Di şahiyê de xwendekarên serkeftî hatin xelatkirin û piştre komên hunerî berhemên xwe pêşkêş kirin. Hêjayê gotinê ye ku ev sêyemîn grûp e ku ji Akademiya Şehîd Emgîhan Cûdî derdiçe. Xwendina xwe berdewam bikirana û ê bi têrî xwe ji temenê wan ê hane ji 15 salî û jor dane heyanî bigihîje 35 salî. Me dî pêwîstî me wek Meclisa Malbatê Şehîda ya Herêma Feratê me dî me dî ku pêwîstiya malbatê me şehîdan bi dewrakî wanî heye. Me got ji xwe gelek malbatê me şehîda bi rastî bê xwendin mabûn. Gelek sedemê wê hebûn. Ser vê esasê jî bi rastî me dî pir girîng e ku em akademiya Kewlo vekin û me akademî vekir bi rastî malbatê me şehîda jî bi me re bûne alîkar. Sazî malbata şehîdan bi derfeteke pir xweş çêkir ji bo zarokê şehîdan, xwişk û birê şehîdan, hevjînê şehîdan. Te sala me du sal derbas bûn xwendina me. Çar beşa xwe hebûn, kurdî, erebî, îngilîzî, komputer bû. Mamostê me pir mamostene hêja ne, mamostene şebab in, pir wexteke xweş me bi hev re derbas kir. Pir pêşketineke xweş ji bo zarokê şehîda çêkirin. Ji ber ku pir zarok hebûn nikanbû batana bajarê Kobanî bi derê bixwandana ê gunda bûn. Pir zarok paşdeketî moy bûn. Pir zarokê me nikanbû ji ber kar û derê xwe nikanbû bixwandana. Ji ber wê ev defe kete pir xweş bi sazî malbata çêkir, malbata şehîda çêkir. Em bi hêvî ne hîn salê pêş de hîn jê bîtir xweş bê, hîn jê bîtir bê. Ji bo zarokê şehîda hîn jê xweştir çêbê.